Bismillahi velhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gelî xwişk û birayên hêja, silav û rehm û bereketa Xwedê ser hewe hemiya me hemiya bîtin. Em di hedîseka pêxemberî buha xwînin, pêxemberê Xuda aleyhî salatu ve selam neseheta sehabiyekî diketê dibêjtê İğtenim xemsen qeble xemsîn. Bo xwe xenîmet bizane, yanî qedr û qîmetê we bizane, yê pênc tişta, hêj pênc tişt nehatîn. Ew çi ne ew pênc tiştê ku pêxemberî gotîn aleyhî selatu weselam? Qîmetê we bizane û bixwe xenîmet bizane, hêj pênc tiştê dî nehatîne şûna we. Ya ewil şebabeke qeble heremike. Qedr û qîmetê gencîniya xwe bizane, hêj pîratî û bêhêzî bi ser te de nehatî. Ya duê wesiheteke qeble seqemike. Qîmetê siheta xwe bizane hêj nisaxî êş û elem êş û elema tu negirtî. Ya siyê we xînake qeble feqrîke qedr û qîmetê maldariya xwe û dewlemendiya xwe Zengîniya xwe, halxweşiya xwe bizane. Hêj feqîrî û muhtacî bi ser te de nehatî. Ya çarê we feraxeke qeble şuxlîke qedr û qîmetê zemanê xwe, heyata xwe, wextê xwe bizane. Hêj tu neketiye nav meşxûliyeta de û serê te neketiye nav gêjahiya de, qîmetê zemanê xwe yê fireh, qîmetê zemanî bizane û taze bi xwe pêk bîne. Ya pêncê û xilasiyê, We heyateke qeble mewtike, qedr û qîmetê heyata xwe, jiyana xwe bizane. Hêj mirin nehatî, qedr û qîmetê heyatê bizane û heyateka gor razîbîniya Xwedê û pêxemberê wî eleyhî selat weselam pêk bîne. Eve şîretê Zêrîn in. Cihê va şîreta nayte dagirtin. Her kesekî bo xwe va şîreta bigirîtin, dewam li bîra wî bin. Înşallahu Teala dê gelek jê mifadar bîtin. Em hêvî dikin ev hedîse bibîte cihê mifay bo me hemiya. Rabbil Alemîn me Qayîm biket li ser riya Quran û sunnetê me şaş neketin. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.